Deydî van kafira yeqûlûne wê bibêjin ya leytena ata'na Allaha ve ata'na Resûl. Hey xweziya, xwezîka ku me di dinyayê de îtaet û teslîmiyet ji Allah re kiribana û me îtaet û teslîmiyet ji Resûl re kiribana. Wî Resûlî yanî wî Resûlê axir zeman, ew Resûlê ku ji me re şiyandî yanî Muhammed aleyhî selatu weselam, Xwezî ku me îtaata wî kiribana. Eva naxwe ji vê ayetê hate fêhmê, ew bi xwe îqrar dikin, îtîraf dikin, sebebê ku ketine cehenemê de, sebebê wê çi ya? Ku di dinyayê de îtaata Xuda, îtaata Allah û îtaata Resûlê wî ji bo ku nekirine. Muxalefeta Resûlê wî, muxalefeta Allah kirina a ji ber vê yekê avana dikevina cehnemê de. Û weqalû deydî avan kafira ê ku dane pey şopa serok û mezin û girregirrê xwe, weqalû dibêjin, Rabbena inna ata'na sadetena ve kubera'ena. Ya Rabbî me îtaet û teslîmiyet ji serok û mezin û giregir û pêşîvanê xwe re me kir. Yanî evayê ku li pey hineka çûne, evan kafirê ku dane pey serok û mezin û pêşîvanê xwe vanê dunyewî, van taxût û zalimê ku li ser serê wa qanûn û nîzamê xeyrî îslamî çêkirina û ew jî li pey şopa wa çûne êdî evane dibe ya Rabbî Me di dinyayê de biya serok û mezinê xwe kir. Lomanê feazallûne sebîl em ji riya te dûr xistin, em ji rê derxistin, em ji riya hîdayetê em derxistin. Yanî weke ku bê sebeb ev bûn. Van me ji rê derxist. Ji bo ku me îtaata van serok û mezin û pêşîvan û taxût û zalimê ser serê xwe me kir, me qanûn û nîzamê wana me ser qanûna te re me girt, Me îtaata te û Resûlê te me nekir, me îtaata serok û mezin û pêşîvanê xwe me kirin, ê wa jî em ji rê derxistin, em ji riya rastiyê, ji riya hîdayetê em dûr kirin. Rabbena, hey Rabbê ma, atihim zi'feyni minel ezabî, ya Rabbî di car, di qatî ezabê ku te daye me bide wa serok û mezinê me. Evan kafirê ku dane pey şopa serok û mezin û qanûn û nîzamê wan a, êdî dibe ya Rebî me îtaata wa kir, wan me ji rê derxist, ê na xwe ya Rebî te jî di qat ji vî ezabê ku te daye me, di qatî wî ezabî bide wa. Lewra ew bûne ser sebebê ku em ji riya te derketin. Wel'enhum le'nen kebîran û ya Rebî le'neteke mezin li wan bike, yanî wan ji rehma xwe Zehf dûr bike vê nifirê li serok û mezinê xwe dikin. Vê nifira ha li serok û mezinê xwe dikin di cehenemê de. Belê gelî temaşevana eva naxwe hate fêmê. Ji vir divê ku em derseke mezin ji xwe re bigirin. Ev ê ku li vê dinyayê îtaet ji Allah û Resûlê wî re nekirina û îtaet ji qanûn û nîzamê taxût û zalim û serok û pêşîvanê ser serê xwe ê wextê xwe de kirina, ha halê wan e ev e û yê roja qiyametê wê bi xwe îqrar bikin, îtîraf bikin û wê bê ya Rebî diqat vî ezabî bide wan e. Ev çû. Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna. La tekûnû kellezîne azew Mûsa Nebine weke wayê ku eziyet li Mûsa kiribûn. Yanî Benûsraîliya zêde zêde pêxemberê xwe yî Mûsa êşandin. Zêde zêde dilê wî hiştin. Zêde zêde eziyet lê dikirin. Îdî wexta ku em heyata Hezretî Mûsa û Benûsraîliya û Firewn û qewmê wî em bixwînin, em ê bibînin ka van Benûsraîliya çi eziyet li pêxemberê xwe Mûsa kirin. Êdî xwe teala dibê ey ehlê îmanê hûn jî nebine weke wayê ku eziyet li Mûsa kiribûn. Lê belê taliya talî feberre'ehullahu mimma qalû Xwedê Teala Mûsa dûr kir, bêrî kir ji vaqa bêbextî. û îftîra û tiştê eziyet û îşkenca ku lê kirina Xwe Teala Mûsa ji wana bêrî kir. Êdî gelê ehlê îmanê win weke wan nebin. Win jî weke wan nekin. Ev çi mesele ye? Çi qewimî bû heta ku Xwe Teala ev ayet nazil kir? Lewra rojekê Pêxember aleyhîsselatu weselam malê xenîmê teqsîm dike. Malê xenîmê ew malê ku di herbê de ji kafira were standin, wextê ku kafir herba îslamê bikin, misliman û kafir bi hevdu re herb kirin, ew malê kafira ku dimênê malê xenîmê ye. Ew mal wê were teqsîmkirin weke ku Xwedê û Pêxember gotî. Xweda û Pêxember çilo qerar dan wê bi wî hawayî were behrkirin û teqsîmkirin û belakirin. Êdî Pêxember aleyhîsselatu weselam weke ku Xweda jê re gotî hinek behra hineka zêdetir dawa. Wilo îcab kir, wilo hewce kir, pêdivî bi wilo hebû ya hineka zêde dawa ya hineka kêm dawa, wilo hewce kir, wilo pêxember kir. Êdî yekî got, yekî eshabiyekî got wellahî got di vê teqsîmatê de edalet nehatiye pêkanîn, ne bi edaletî ev teqsîmat hatiye kirin. Pêxember aleyhîsselatu weselam jî bi vê gotina wî heseha zehf adiz bû. Bêhna wî zehf teng bû. Goma wê kî naxwe edaletê bike piştî ku Xuda û Resûlê wî, Allah û Resûlê wî ku edaletê nekin naxwe me wê kê dê edaletê bike. Zehf adiz bû. Lê belê careke dî got Xwedê rehma xwe li Mûsa bike. Mûsa ji min bêhtir eziyet dît lê wî sebir kir. Meze Pêxember aleyhissalatu vesselam ji vê gotinê zaf qeherî, adiz bû, lê piştre qehra xwe da qulpan û got Xwedê rehma xwe li Mûsa bike. Ji vê zêdetir eziyet lê hate kirin. Lê wî sebir kir, yanî manaya wê çi ye? Ez jî ez ê sebir kim. Mezina ji vê gotinê girantir û meztir heye? Got bê wela di vir de, di vê teqsîmatê de edalet nehatiye pêkanîn. Edalet bê nehatiye. Yaw kê wilo teqsîmat kiriye? Resûlê Xuda bi emrê Allah ev teqsîmat kiriye. Ê gava tu bê edalet di vir de nîne naxwe Xwedê û Resûl haşa edalet nekiriye yanî zulm kiriye. Ê gava Xuda û Resûl edaletê neke naxwe wê kê dê edaletê bike? Kes nikare edaletê bike. Heqî edalet ji cem Allah a. Ji te re belkî wilo xuya dike tu dibê ne edalet a. Tu fêm nakî. Rebbê alemê piştî ku wilo gotibê edalet a. Pêxember aleyhîsselatu wesselam sebir kir, îdî Xwe Teala ev ayet nazil kir ku gelî ehlê îmanê ku nebine weke wayê ku eziyet li Mûsa kir. Yanî meze bi vê gotinê hûn jî hûn eziyetê li Resûlê min dikin. We Resûlê min we eziyet lê kir. Gotibe wela di vir de di vê teqsîmatê de edalet nehatiye. Ve kane indallahi wecîhen. Û ev Mûsa li ba Xuda, Xuda li cem Xwedê Teala xwedî şeref û xwedî bi qedr û qîmet e. Ya eyyuhellezîne amenû, hey wanê ku îman anîna, îttequllaha, teqwaya Allah bikin, ji Xuda bitirsin, we qûlû qewlen sedîden, û gotinê rast, Gotinê di cih de bêjin. Yanî ev gotina we ne tu gotinek a. Eva gownd bê wela Xwedê gownd bê di vir de edalet nehatiye pêkanîn. Ev gotina we ne gotineka rast a. Lewra Xweda û Resûlê wî çi bikin? Rast dikin. Tiştekî ne li rê, tiştekî xelet, tiştekî ziddî hikmetê nakin. Gotinê rast bêjin. Ev gotina we gotineke xelet a. Yuslih lekum a'malekum wê emelê we, qenciyê we wê ji we qebûl bike, wê qenc û baş bike, we yexfir lekum zunubekum û wê gunhê we bixefirênê. Yanî gelî ehlê îmanê îtaata Xuda û Resûlê wî bikin û gotinê rast bêjin. Wê Xwedê Teala emelê we, qenciyê we ji we qebûl bike û gunehne we hebin jî wê Xwedê Teala wan efû bike. Erê.